Me du xelek çêkirin. Yek rêbortaj, yek jî navê kilîd. Rêbortaj behsa ragihandinê dike. Çawa dema tu dirê rêbortajê dike li kolanekê û ca çi pirsgirêk tu çê dibin. Û mêvan jî ji şaredariyê me wî aniyê yani çîrok wilo yî. Mêvan me şaredariyê aniyê û pirsgirêkê şaredariyê û koncalê di şaraa de û ev tefasilê wilo dibêjin. Û li vê mijarê de te de nîqaş dikin. Erê em vê mijarê dibêjin. Îca bi awayekî yani te wek bêjî dramî em me çêkir. Xeleka duwem navê Kilîd bû. Kilîd jî behsa çîroka koçberekî dike. Koçber ew koçberên ku mifta mala xwe heya niha bi wa re yî. Hîfaz li ser wê mifta mala xwe kirine. Ew hêviya wa di wê miftê de yîn û belkî ez vegerim. Ew xwe rastî belkî veger derî jî nebîne. Lê heya niha wî însanî mifta mala xwe bi xwe re hilanî ji ber hêviya wî di vegerê di wê miftê de yî. Îcar çîrokekî civakî wilo tê diherike Fehede mehela înî mifta heyî dikana înî mifta heyî mifta nesix dike ew ew zilam jî tê îca hinek karakteratê civakê hene ev kesên ku malê xwe din bi kirê çawa nêzîkî kirêçiya dibin yan çawa nêzîkî koçbera dibin Fehed ew insanê feqîrî ku dikana wî heyî cîranê wî heyî mesela te ev cîranê hevdû yê dikana carê bela xwe hevdû didin mesela dolar bi çî yaxî dibî îşê dolar tine Sûrî dişuxulim îca Erê yani tu nizanî bê dolar bi çi ji qeza dikev serî derê xwedî serê te bihîn tu bi Sûrî dişuxulin za çawa tefasilê rû cîranên ku hey yekî qelew û tê piskilêtî dixwazî yani tefasilên civakî ne komîdî ne lê ji waqe yani. Hûrguliyê civakê hûn tê de. Hûrguliyê civakê bi tevayî me rû.